أري يعني وقتی ما جی تیرا خواه تمام بو لايف واي دبينم أري تمام بيجا از الكمبيوتر خوش من بكري از هر دو جهان تعقيب دكم مش بالكو برس آه لسر برس لسرويتين ها تمام يعني برسان نتني تودكي أري وك شابج تماشفان نمسا كو هر برنامج ها تماشا دكن هر برنامج تماشا دكن هنا اوجي وأجوان برسان لمدكن أزواج رازدكم يعني الجور ميفانا أنا شهر ميفانا جناكن جي أنا تمام الجور كي تمام تاني مخاص زي بزانم مسألة شيء لي أغلبها برستين يعني باشه باشه سرچاوه سجام بيجا بس من وك چند دقيقة مير بندا هجمارا ميفانا جبن وساكو أري چند کس تماشا بشتر بون همه دست بوشان بکن و پشت ريد ساقا جانتا شخوية برنامج بهركة يا بخير هيا بخير مجترى قوتوبة ده في واردة نشعر زنا ليه ليه از يعني راستي از که گوتن هنر و شانوگریا لیستوانیا کردی از نکارم بیجم نه از نازان ناکم مالتا راستی وقت دی بیجم ولا بیله مالتا وقت تامنش كان انت بشتر بوي استغفرullah اميجي بشتر استغفرullah براتا نه نه ام نه بشتر براتا از سربرندن دل و جان دل و جان از بشتری برنامه تدبن مالتا جبركو شو بيجم ت نافك يعني لبامن نافك قدر بلندي وسا اجهزه استغفر يعني حرمتها بس قالك يدقرب belki kele bin navete de belki keleceğine bir cihazet tijil mi negre استغفرullah از زیاده mala tamam aslında bir de sırada az duazım dest bername bikim şu kudem der ki hevaltin va vega hejmara me tera civata kedike az usta bejim ha e başı tamaşavan aziz ام جوات um اكيد bikhiratın bernameme جديد um bikhiratın bernameme tamaşavan aziz ama piştina vereke kurt disa meyvane kinu لهمبري وانا ميفانا مي في حفتي بريس فرات كسكينه ما مستد بخيراتي اخر دابي بس فيك خيراتك مثلا روشاتا تشاوي فيجا صاغبي از باشم ساختر نویدی کم تو جواشی و از باشم مالات حالین که تبله جواتم مالات مبنى انشالله او جی باشن همیان سلاوتك ام هيفي دكن جو تباشم تماشافان نجا اف برنامه وك برنامه me بوري ام دخوازن وك arşiv لسر platforma dijital bimine pişti bername لسر kanala şarmola performans a YouTube te barkırın ji kerema xwe me bişopînin me bidin nas hûn jî me bidin bi hevalê xwe me bidin naskirin bi destûra we ez vêga dest bername bikim di destpêka bernamê de ez ê bi kurtasiyê kurtajiyana mêvan bixwînim pişta dest pirsê xwe bikim ger pirsên wan hebe ji kerema xwe hûn jî dikarin binivîsin di navberê de ku wext têrê me bike ez ê pirsê we jî birêz Ferhat Keskin bikim mamoste kurtasî kurtajiyan te bixwînim destûrata Ferhat Keskin yan jî navê ku em dinasin Feradê Feqî di sala 1976 de li Çewlika Bakurê Kurdistanê jayek bûye piştî xwendina dibistana seretayî berê xwe da Stenbolê koç Stenbolê kir piştî du salan ji wir koçî Almanya dike di herê cem malbata xwe li wê derê perwerdeya xwe ya dibistanê diqedîne dest bi karkeriyê dike piştre dev ji karkeriyê berdide di nav komên Almanyê de dest bi lîstikbaniya şanoyê dike di sala 1992 de li bajarê Kolonê tev hevalên xwe koma teatra botan dadimezrînê li wir wek derhêner lîstika askeriyê boyîk bi navê Memûzîn û lîstika Harold Pinter bi navê zimanê Çiyan çê dikin
di navbera 1992 de û 2006 de dibe lîstikvanê şanogeriya Alman ya tiyatra an de Ruh. Mamoste Ha ez telaffuzat da baş bu. ez Hala telaffuza baş xwe bu. nebawerim. Hala baş bu baş. û Tamam. Ku dibin rêveberiya derhênerê bina bûdek Roberto Giuli de ye. Dari. 2006 de di hokê derhêneriya lîstika Federico Garcia Lorca bi navê Şahiya Xwînî li Diyarbekirê jî di 2008 de lîstika Aziz Nesîn ya bi navê Yaşar neheye ne tune ye û di sala 2019 de jî lîstika William Shakespeare bi navê Xewna Şeveka Havînî derhêneriya wê dike. Ferhat Keskin an jî Ferhatê Feqê hê ji li Almanyayê jiyana xwe berdewam dike li wî welatî ji bilî şanogeriyê di filmên televizyonên de û sînemayê de aktorî jî dike. Bi kurtasiya ve filmografiya xwe yan jî lîstikek û tu tê kar kiriye te neşandim mamoste di navberê de belkî qala wan jî bikin. Min bi xwe li ser Google'ê min hinkî lê mezan filmografiya de mezan wek sî û neh proje xuya dikirin. Ên naviya tev Almanî bû ez ji telefûza xwe nebawer bim bijî ez nevêrim telaffuzî bikim vêga. Ha estağfurullah. Bala tamam. Hevcana kayan em hemiyan jî bejmêrin yani. Evet. Tu zanî yani ez Ana. min el dersa xwe şixwelim. Mamoste vêga ez pirseka yekemîn bikim te çawa dest bi şanoyê kir yani tekiliya te bi şanoyê çawa dest pê kir? İcar ez weke koçber hatim Almanya'yı devbavê min berê li Almanya'yê bû. 13 saliya xwe da çavme da kişaş nebim 13 saliya xwe da ez hatim vira cem devbavê xwe ew wê çaxê ew zarokê koçberan ew ki danîn Almanyayê ji bo wanan ji xwe ewkekî qedera wanan bellu bû diyar bû yani ew danîn ki ew hepîçekî Almanî fêr bin û paşê di fabrikan da ciyê bavên xwe bigirin. Erê. Meqseda anîna zarokên koçberan ew bû. Erê. û her sîstem jî ser wiyan ava bûbû yani em da zarok dihatin Almanyayê berê diçûn mektebê Almanî fêr dibûn. û du sê salan şûn da ewkekî misada kar misada şixulê didan wanan û dişandin ewkê dişandin kar. İcar ez jî ketim wê ewkê wê çerxê û min Almanî fêr bûm salkî du salan û paşê jî ewkekî dîplomakî dan dest min û piştî wiyan jî ez weke karker min destpêka karekî kir karekî na berê wiyan min ewkekî meslekekî çêkir piştî wiyan min salekî jî ser wê ewkê ser wî pişeyê ez xebitiyan yani min kar kir û piştî wiyan jî ama di wê demê min jûliya alaqa min û hunerê hebû yani min wêne çêdikirin min muzîk çêdikir min nizam şano dilîst her tişt her ewkê her baskê hunerê da min xwe hildavit lê demekî hat ku ez gihîştim wê qenaetê ki ez ê gerek biryarekî bidim ez kîjan rêda diçim hemû baskê hunerê jî xweşin lê gerek ez biryarekî bidim û ser baskekî hunerê da ez bala xwe temamî bidim wê derê da ku ez bikarim pêş da biçim. İcar dore da şano pir bala min kişan ji ber ku şano hemû van baskê hunerê di nav xwe da dikir diparast. û lewma jî ji ber ku destê min ji tu ewkekî tu baskekî hunerî nedibû lewma min jî tercîha xwe alî şanoyê de da û wê rê da çûm berê ew ku berê ewa
Komelanda tev komên çepkirê Tirkan xebitiyan demekî paşê virda wê da tev hevalên xwe me hinek tişt çêkirin. Em gênc bûn yani me du sê kes em dihatin cem hev me tişt çê dikirin û piştî wiyan jî me ew koma teatra botan li Kurnê ava kir da ku em bikaribin şanogeriya Kurdî bi zimanê Kurdî çê bikin. Rastî ew ka min armanca min ne tenê ew bû ez bibim şanoger lîstikvan li Almanyayê. Nana armanca min ew bû ez bibim lîstikvanekî Kurdî û şanoya Kurdî çê bikim. û ew ji bo me ewkekî bû, utopyakî bû, ew ji bo me armancekî bû, hedefekî bû û çawa bêjim bi gotina İsmaîl Beşikçî bêjim me hez dikir em bexçê xwe av bidin ne bexçê xelkê. Erê îcar wisa min dest pê kir lê demekî şûn da salkî du salan şûn da ew berdewam nekir yani bi kelocaniya xortaniyê bi hevesê bi ütopyayê em hetanî derekî hatin lê ji wira dû ve ew nebû em xetimiyan yani me tecrübe tû nebû me perwerde nebû bûn em di welatekî weke Almanyayê da ku ewke yek ji dayika şanoyê ye yani û dibêje yek ji qaniya şanoyê ye me bê perwerde û bê tişt û bê ewkê bi quweta îmanê me dixwastin şanoyê çê bikin. Yani em çûn hetan derekî ji wira derekî jî em li dîwarekî ketin û hay jê xwe hatin guloma jî îcar ew ku îcar mi ez gihîştim vê qenaatekî gere ez çima ji xwe ji vira ji şanogeriya Alman ji lîstikvaniya Almanî ez çima xwe ji wira dûr digirim çima em cem hevin em nav hev da dijîn ez vira dijîm jiyana me li vira ye belkî bikarim ez feydekî jî hêl bigirim û di wê şanogeriya ewkê de Alman da ewkekî derfetekî çêbû û ez ketim wira û derfetekî baş bû jî min hez dikir ez min perwerdeya ewkê peymangehê min nedîtibû di vî warî da lê min ez li ewkê ez peymangehekî wisa digeriyam û ew şanoya dît wê şanoyê jî ez weke lîstikvan qebûl kirim û ew şanoya ji bo min bû peymangehekî bû perwerdeyekî heta îro jî ew nêrîna min li ser şanoyê nêrîna min li ser lîstikvaniyê ser vê hunerê bingeha wiyan li wê şanoyê çêbû. Pir baş e mamoste. Vêga te wisa xwed kê te divî karî te jî te eniyat kiriye heyat gaye vê astê eniyat ji bo şanoyê tişkî baş e vêga pirseke dî derbasî pirseke dî bikim ji xwe re em te weke lîstikvan û derhêner jî nas dikin ev motivasyona te lîstikvaniyê û ya derhêneriyê çi tê tu motivasyona xwe çi distînî? Motivasyona min yani min ev serboriya xwe ya şanoyê got lê motivasyona mina esasî ew bû ki ez li ewkê wexta hatim Almanyayê min ziman nedizaniya min nedikaniya xwe îfade bikim ez di nav tariyê min xwe di nav tariyê de hîs dikir
شانۆگەریە و لیستیکێ ئەژوێ تاریە خلاص کردن بەری هەر تشتی ئەو مکاری ئەس ئەو دنیا خۆیان هەندوری vebêjim eşkera bikim û kesên dinê parve bikim û wiyan wî evkê wê qanalî wî hacetî ez xilas kirim ji wê tariyê berî her tiştî ez loma bûm şanoger û lîstikvan yani temam kurdîtî jî hebû nizam dewk jî hebû ve pir tiştan ez dikarim bidim berhev lê hemû navan sebeban da sebeba eslî ew bû ki min li qanalekî digeriyam ku bikarim îfade bikim bikarim xwe parve bikim hundir dünyaya xwe hundirî bi kesên dinê re parve bikim û şano û lîstikvanî bû ew qanala bû ew haceta dest min motivasyona min îro cî ew e veke berê ye îro cî motivasyona min lîstikvaniyê cî îro dîsan ew e ew ji bo min zimanekî bixwe zimanekî taybet te lîstikvanî û derhênarî zimanê şanoyê ji bo min zimanekî taybet e ez herî baş dikarim xwe bi wî zimanî îfade bikim loma wî karî dikim yani rast من هیپیوینه تا خوندبو یا 2015 ده چطور زدر چکربو دورده تو گوتنا کوسا ده باست و از دستورات فازمی بخوینم استغفرالله تو گوتی شانوگری و اکتوری تاریخ هندره من رونی دکه من خود اکتوری دناست کر از خوازم بیج منی پرسه که خواسته بگوته لیت برسوا من دا جور ساز اری اساسی اوه توزانی yani em çi qas evkên xwe van kirinên xwe bi tiştên siyasî û bi tiştên bi îdealîzmê û bi tiştên dinê jî bixwazin îfade bikin jî sedema tiştێkê em dikin karێkê em dikin sedema wiyanê esasî em gere di nav xwe de lê bigerin ne derve îcar lama her kesekî gere wê bersivî ji xwe bi xwe bipirse û bêje tu çima vî karî dikî ew çi ye tê bîra te belkî te wextê da dîtiye hişbûna berxan hebû filmekî ne wisa kuzun sessizliği Türkiye wisa kirin dora da evkê esansa wê filmê yani ew merkeza wê filmê ew e ki bira polîsekî jin heye û demekî tê û ew girtîgehê girtiyê di hapsxanê de ji wê dipirse divê tu çima vî karî dikî divê tu çima vî karî dikî û divê çawa ez çima vî karî dikim ez vî karî hez dikim loma dikim nana divê çima tu vî karî dikî û başê ew dike difikire ew muhabbeta wanan diyaloga wanan berdewam dike û demekî tê jinik li xwe mikurtê û serboriyekî xwe vedibêje yani niha baş nayê bîra min lê divê berxebûn nizam ew nebû bav wê çaxê wê demê da dimire çi dibe û ew berxana deng ji wanan dernayê tiştekî wisa bîra min da maye lewma cî navê wê filmê ewka berxan e bêdengiya berxan e bêdengiya berxan e yani ew tiştekî hatiye serê wê û ew tişta birîneke di hundirê wê da û esil motivasyona ew e ki ew wê karî dike dixwaze ew ruh û canê xwe sax bike nexweşiya xwe sax bike lewma ew dike lewma wî karî dike ji bo min jî yani ji bo min weke şexsiyet
وکی کسکی جی و کاری هنری عالی کی دا جی کاری تندرستیه کاری ل ساغی گر ام ل جان ساغی خود گر ام ل ساغی روح خود گر و ام بوی کاری او چی دکن جارنا جمعتی جارنا ام دوره دا سر دکوین و دکارن بینری خواجی بیچکی جان ساغی جی بدن وانا جی بیچکی روح ساغی روحی جی بدن وانا جی راست evjil legerin ama ya Mamus tevika de şan am yani tedgerek şanıyor Alman'da da kar kiriye va şanıyor Alman'ın tesirek çaval ser de kiriye yani em zanit be ev derhere navu denk Roberto Giul rejiri khabitiye ev navaki gringa miji bukhar yani de ser Wikipedia kabmen jidani gadiya bijin neri maşallah ter tüje rupel ternakın خباتت bir çavana tesirek bir serta kiriye İro de nabera gotnak mada kısak disiplina Almanca gotnak kısa derbası bu. Dgari bu vej peve greder iş kerma xo. Heri. Jar rasti ev min seri dacigo min از پرورده نبوم ده پیمانگهی ده یعنی نه مکتبیمه از نه مکتبی تیمی لی اوشانویا و بترجی یعنی تایبتیجی او جامعه روبرتو چولی جبومن مکتب او بو جبومن پیمانگه او بو و اوشانویا ویا بو تأثیر اویان پر لسر منه راسته yani تو دزانی تو بخواجی ماموسته تو دزانی مروف پیمانگه خلاص دکه دو خود دهیله و دکوه ریه کی دنی لی چقاس او ببه چقاس بکه و تنگاسی چقاس خشاش بکه دیسان و دیگر سر پیمانگی او تشتی که او تشتی که وکی شاگرد پیمانگه تو فیر بوی تو دیسا و دیگری و داری و جهیزا خواج وره هل دکری ایجا yani جوی بنگه حتی چه به تو هر دم اوک دکی دکاری وگری سر بنگه ها خواه جهیزی جورا جاردن هل بگری او نای وی واتی که از به وی اوکی به وی پیمانگه به وی شانوی سینوری آفراندن من و غیالی من و تشتی که از زانم سینوری وانان به وی پیمانگه خلاص به او نای وی واتی لی او بنگه ها جبو من مهمه و روبرتو چولی جی راستی یک شانوگرین مزن چاوک باشوری دویژن یک شانوگرین گوره وی زمانیه راسته yani وک پیتر بروک وک روبرت ویلسون her vakitim پیتر زادک و آلمانیایی گله کسی وانه هنه وان او نفشی او که شیست و هشته yani او نفشی شیست و هشته که حرکتا گنجان شیست و هشته برده هاتنه او نفشایه و نفشی به او که جی نیرین آوانان لسر او که سر هنری و سر او که جی فلسفیه و روبرتو چولی جی بخواجی دکتوری فلسفه yani میلانوی فلسفه خواندیه نه شانوگری خواندیه yani و هاتیه آلمانیایی چند سالان ورا جور به جور اوکان شانویان دا خبتیه و پاشه جی چند حوالی خواه
ew şanogeriya ava kiriye û hevalê wî jî wekî wiyan felsefe xwendine, wekî wiyan bi çavekî cuda li hunerê û li şanoyê mêze dikin û ew dema ki ez li wê derê bûm cî ez çima divê me dera ji bo min peymangehekî bû ji ber ku ew dema ku ez li wê derê bûm rastî jî em bi berdewamî em li tiştên nû digeriyan û bi berdewamî me tiştekî derdora me diqewimî me nîqaş dikir em serwanan me serwanan xeber dida û ewkekî yanî di provên me nîvî belkî prove bûn nîvî jî axaftin bû münaqeşe bû danûstandina entelektûel bû yanî ji xwe bo ewkê jî bo em bîra xwe dikin şano bi xwe ta ji çaxê ji zemanê antîkê hetan demekî nêzik warê wargeha tiştên wargeha münaqeşeyên entelektûel bû here bibîne li Tirkiyeyê jî hinek deran hene li nêzîka İzmîrê çavme da ewkekî bajarekî kevin heye niha naviyan nayê bîra min çûbû min dîtibû tiştek ecêb bû Efes her bijî Efes wira tu dibînî mêze merkeza bajêr zankoyê bazarê û şanoyê van her sî tiştana nêzîkî hevin û nêzîkî hev hatine çêkirinî û va her sî tiştana weke ewke wek qelbê wek dilê wî bajarî heye dilê wî bajarî şano û zanko û bazar û cem hevin û va tiştekî ewke bo min tiştekî muhîm e hetan ewkê jî hetan 10-20 belkî 40 salî berê viyan jî şanoyê Avrupayê jî ciyê ewkê bûn ciyê entelektûelan bû ew cihêke mirov dikariye ser her tiştî bide û bistîne ew cîhana bû niha hinek guheriye yanî rola şanoyê û ewka şanoyê vê ciyê şanoyê di nav civakê de guheriye ez ne dijî guhertinanim dibe tiştê wisa diqewim min ez di vê pandemiyê da çima me zêdetir bîriya şanoyê kir em gere wê pirsê jî ji xwe bikin film em digîşênê filme ama em dîsan tiştek yeme ne wisa rast ola temaşevan û dik insan hewce însan e û însan dixwaze bigîşe însan û destê xwe bidîye hilmawiya hilbigre û lewma rastim ma wesa derbasî pirseke din bi sureta rêka em tewek derhêner xwe ez bêtir bi derhênêra te mitinas kirî wek derhêner te tekstekê çawa dihilbijêrî gava tekstek tê pêşa te di destpêkê te tu çi dinêrî Vela destpêkê da ji bo min ewk muhîm e mijar muhîm e yanî em dixwazin ser çi mijarî dixebitin ew ji bo min muhîm e û gor wî mijarî ez li tekstan digerim yanî ancî carna lîstik hene serê min de min xwendine falan û carna dibêm ava lîstika di vê demê da li wî bajarî tev wan lîstikvanan tê çêkirinê yanî gel hinek tiş bigîşên hevdû temam dibe ki mijarekî heye bala te dikişîne ama ser wê mijarî lîstik tun carna lîstik heye lîstikvan tunnin carna lîstikvan hene
dem ev demanine. Yani gere hinek deşt bigişin hevudu le beri yani ama bu min tiştekî jî pir mühim e. Bu min lîstikvan û kom ew insaneke ez tevî dixebitim ewana pir mühim in. û ew ka yani belki jî mühimtir tişt ew e. û ez gor wanan ez dixwazim vexta komekî derkî mesela diçim Diyarbekirê an diçim têm İstanbolê ki komekî rastî komekî werim em ki bixwazin hevra bixebitin ez mêze dikim ew însanana kî ne çi ne çi mijarê wanan hene di evkê da bala wanan çi dikşîne ew dixwazin çi vebêjin mühimtir tişt evin ji ber ku dawiya dawî de ew li ser sehnê ne ew derdikevin ber bîner ne ez بورم وسته وقت قلا اسطنبول آمده کر يعني تشاكو ام دزانت الدهوك الآمده والاسطنبول جي تبشانوية جدا رجي خبتيا تبوار لستيك شكلية زحمتي وكيماسيا وان هر سي دفران چنه آجي درفتين وان چاوان الگوريتا إيجار از بيش تاويا بيجم از بخوا خواك لستيكوانكي دبينم درهنري جارنا ویکاری دکم اوجی بهترجی لکردستان ویکاری دکم جبر از وکل استقلال نکارم ورم را بلیزم و جبر که جیان عمل برای از نکارم را بمینم و بلیزم راستی وکیدن من هز دکر تبلیوان حوالم بن و توانان بلیزم جی اوکا yani de از 10 سال 15 سال تیم دیچیم کردستان yani دوه که 2006 دا بوم چو میداری بری ویانجی هاتون دیاربکری نظام tam نای بیرم لی گلک استیم دیچیم yani ama az ne او وقتا ki dini bu va وقتا ki dini gelek guhertin çebund او de nav evke daci de nav şanoya Kürdi da guhertin çebun yani mesela seri da vakt az dahatın van deran rastî çi zahmetiye herî mezin ew bû ku ew şanogeriya Kurdî zaf ew bû zaf ser esasê vira Almanî dibêjin şanogeriya derhênanan yani rejî tiyatro tiyatroya rejiyê şanoya rejiyê ser wê esasê dixebit yani çi bû ew esasa derhênar her tiştî dizane derhênar weke xwedeyekî ye estağfurullah tê wira rûdinê ji min ra dibêje viyan wa çêke viya wa çêke viyan wa çêke û ez jî çê dikim û ez jî weke lîstikvan weke ewkekî me weke gilasekî vala me gere ew bikim derhênar min tijî bikin îcar ev şanogeriya ev usluba şano çekirini levra Avrupa'yı zuva çu yani ev helisya ev mir çu nema tamam ez kabul dikim alaka viyano rewşa ke civak têdaye heye vira Avrupa'yı civak evkekî çandekî demokratîk mezin dibin zarok hîna evke hîna zarokê Alman ez ecêb mabûm dew bavê wanan hîna bostekin hîna teze dikanin rê bimeşin dew bavê wanan ji wanan dipirsin dibêjin tu dixwazî kîjan solan pê bikî tu dixwazî kîjan çakêtî xwe bikî em wisa nebûn bira ku em cuda ez jî wisa mezin nebûm va nane wiyan bixwe wiyan nexwî zoqimê bixwe
va sole vian peke vian pe naki khasi bemeşe icar evet yani civakeki cemaatiye hinaci civakeki cemaatiye u kes u kesayeti kadra vanan tünne kıymeta vanan tünne kıymeta şahsiyetiye tünne canı cemaate sahbe canı aşirete sahbe canı malbate sahbe ferdi ev ferdi beraber mirin tişnake icar servi esasici yani ya rejisörci ya de usluba beredaci bereci vraci hep ne yapayım para ta tiştek kusan ne bu rejisörci ya dev babana ne ki emir dikirin ne dikirin من دوی واری دا اوکو زحمتی که من زیادتر دکشان دوی واری دا بون جبر که من هز دکر و او جی که از جی دهاتم من مثلا فیر نبو بوم که او شانوگریا که از جی دهاتم شانوگریا آلمان مرکز اویا دا لیستیکوان هب و لیستیکوان جی وکه نویسکارکی بود yani veki ki listike nuva keseki listike nuva denivise bu o derhinerci xavek evkeki veki koordinatoreki de hesband hez dikir ki ciyete fereke veki listikvan ciyete fereke da ki tu bikani bir rahati bi azadi ba aferini evkaviyan کاری ویان کاری خو وسا تعریف دکر ورا دکر من جوسا از جوسا فیر بوم لی دوی واری دا منه دکر سری هفته حتی دی بیرامن لدهو که قجبیر ناکم هفته که شوندا لیستکوانه کی ترکان چو از نکارم مسابقه بدم گوش مرا بیش از چاوا بکم ازی بکم ama nizam duvara ru nişti dibim mera dibêjî tiştekî bike kaçetê bîrate tu bî tu çawa dikî çawa keyfatetê wisa bike ez viya nisa masiye bidemem şükür ev dema çû yani ev dema çû mesela evalin me piraniya wanan ev improvize nedikirin ji xeberî tune bû vîya alaqaviyan û evkê jî heye tabii alaqaviyan û şanogeriya Tirkiye jî heye Tirkiye jî demekî hebû ki wisa bû yani di wê evkê de wê şanogeriyê de ez pir wextê de pir hatim çûm Tirkiye jî ji ber ku ev şanogeriyekî internasyonal bû û em yani bi cur be cur welatên dinyayê da pêdiviyê me hebûn û em dihatin û diçûn bi vî ser vî esasî em dihatin diçûn evkê jî Tirkiye jî û wê wextê min kanî şanogeriya Tirkiye jî bibînim şanogeriya dewletê yê bajaran çawa dixebitin çi dikin û rastî jî ew jî pir ji van tiştan dûr nebû Kurdê şanogerê Kurd çi bikin çi xelî li serî xwe bikin wanan dibînin wanan ew dikin yani ne ewke ne ciyê loman e ciyê ewke loman nakim di vî warî de lê şükür ew dema çû zivirî nika herkes ji xweberî dike niha têm dibînim ki şanoger zêde azadin pir kêfa min vêratê û bixwe diafirînin cavê wanan li derhênerîne hîna ew textê derhênariyê hîna maye ama ew nifşeke têm înşallah pînekî li wê textê dixînin hêviya min ew e yani vêga şanogerê me ku perwerde standin hejmara wan zêde dibe wek yên nifşên berê ku bê perwerde û çabêjim em yani li Tirkiye gotinek bêjin bi alaylı yani dervehînî şanogerê dibin hejmara wan gelek e lê nifşên nû îde ji beşa şanoyê mezûn dibin û karê xwe dikin û hinek jê li ser şanoya Kurdî israr dikin
دوی واردن بختوارن ما مستویگت بری 6 سالات هی ببینا چطور زدم تر کربو تثبیت کوسا کربو سر شانویا کردی تگوتی شانویا کردی برینداره دوی 2015 تگوتنه کوسا کربو اف بریندار بون گلو بگاش دام دکه yani birini şanlıurfa Kurdî sabune tevika çit bêjî ez wê demekî dürünya mı demekî arabesk diye herhalde tiştekî gotiye gere rastî tamam dibe yani em de wî warî de pekenokekî ser katolîkan heye divê ki yek ew dike diçe ser heqiya xwe diçe uyan dişinin cehennemê diçe cehennemê ki herkes vay keyfû eşqê daye vedixwe dansê dike û keyfa wanan e îcar zebanî were rûniştiye ji uyan dipirse dibe yaw çi îşe dibe min wisa nedizanî cehennem dibe wele cehennem wisa ye dibe xeşe yani carî çavê xwe lê digerîne ki quncekekî koşekê heye wira jî komekî însan hene ew jî wana li xwe dixînin eziyetê li xwe dikin dibe yaw vanan çima dibe eziyetê li xwe dikin dibe yaw tu wanan nas nake ew katolîkin ew jî eziyetê xwe kirinê hez dikin îcar bûye mesela me Kurdan em ê çima li eziyetê xwe bikin nizanim mi çima ew gotiye demekî tengasiyê de belkî min gotiye ama yani birîndariya ez naxwazim şanoya ser şanoya Kurdî û ser hunera Kurdî bi êdî naxwazim berê dibe ku min wisa axaftiye lê êdî ez naxwazim ew bikim êdî xwe da bidim û bêjim şanoya Kurdî birîndar e û şanoya Kurdî tune û şanoya Kurdî xirab e û em bi xwe jî xirabin ji xwe ew kirine binhişê me û maye û maye yani hema ew hema mezinê me hîna jî radibin ya dibên ji mêrê kurman ji tiştekî dernakeve na ji jina kurman jî ji mêrê kurman jî tişt derdikeve em ji wiyanê ji bin aqilê xwe derînin hez dikin birîndar nine wele yani şanoya Kurdî û şanogerê Kurdî lîstikvanê Kurdî pir jîhatîne bi xwe jî bi rastî jî pir jîhatîne û pir ez jî wexta ez wanan dibînim pir kêfxweş dibim û ez bi xwe hêzê ji wanan hez dikim weqas hêza wanan heye pir baş e mamoste me gotê şanoya Kurdî em li ser şanoya Kurdî pirseke lê zêde bikim yani qasî ku min xwendî yani bêjim belkî xwenda xwe jî zêde çî nekim dîroka şanoya Kurdî de wisa destpêka me wek memûzîne wek siyaban dixeciye wek kerekulika yani ji folklora Kurdî bingeha xwe wisa ji folklorê distêne yani min wisa tişik gotiye ev e yani bingeha xwanê ji folklora me distîne bi te ev têrî şanoya Kurdî dike ev têrî şanoya Kurdî dike yani jî çawa bêjim nake em niha şanoya Kurdî niha xwe virda wê da dide û rêkî ji xwe re digere hinek kes hene dibên hema tu vê rê da biçe hinek kes hene dibên tu vê rê da biçe baştir e ez tiştekî ez baweriya min pê tê ew e ki ew rêyana ji hev cuda ninin merû dikane ew hemû rêyan da jî biçe ew zengîniya şanogeriya Kurdî ye îcar tiştê folklorîk jî werin çêkirin bes me em hîna di warê folklora Kurdî da çanda Kurdî da em hîna ew kin em hîna
میرات خوارن ام هینا خورکن ام نبونه کارکری چاندا کردی واته وی پرسی وی گوتنی چیه ام هینا ایک بری دا هبویه ام هینا وانان دخون و وانان دجونی هما دجون tamamen bejun em wanan ama em wanan binin tiştê nûcî têxin navê û yan zengintir bikin û bi şiklekê din bi ruhekê din yan cardin zindî bikin niha di warê folklora Kurdî de tiştekî şanogeriya Kurdî jî dike ew e ki parastin e ser esasa parastinê ye ser esasa defansê ama ev heta kî derê wisa biçe yani dawiya viyan tune dawiya parastinê tune dawî da tu bi vê evkê bi vê cata bi vê hewla parastinê tu bi xwe wiyan bikujî û ew bikî bimirînî îcar lewma cî mühim e ki heta niha ez ê tiştek vêjim ji bo min mühim e lewma cî min hewl da ki çiqas ez hatim Kurdistanê min hewl da ki ez ê evkê lîstikên biyanî yên xerbî ez ê li wê derê çê bikim da ku em bikarin ji bo evkê jî bo şanogeriya Kurdî jî deryekî pencerekî dinê vekin yani ne tenê wê pencerekî dinê vekin çiqas pencereyê me zêde bin heqas baştir e ji bo me her kes jî dikare tercîya xwe bike ama tiştê herî xirab ew e ki bêçaretî ye neçarî ye yani tiştê herî xirab ew e ki mirov tenê mahkumê nanê tisî be û nekane alternatîfê xwe yê dinê tune be ama alternatîf pir bin vê çaxê mirov dikare viyan tu yê viya bixwe ez ê viya bixwim yê dinê tiştekî dinê bixwe û belkî jî rokê jî hem her giştan nav hev bixînin û bixwin îcar heta demekî dirêj Kurdan çûn başûr derçûyê peymangehên şanoyê hemî jî Baxdayê bûn ew kesên ki li başûrê Kurdistanê şano dikirin reveberê şanoyê bûn hemû şagirtên peymangeha Baxdayê bûn çavê wanan li wê derê wanan Brecht xwendin ser erebî wanan Shakespeare xwendin ser erebî û tiştekî bîranînekî xwe bêjim me Lorca çê dikir îcar Lorca çê dikir me ew tercüme kir me ew ziviran ser zimanê Kurdî îcar hevalê wê derê behdînî ne zimanê wanan ser behdînî ye ama ew tune yani neçare tune ez teksta Almanî mi girtiye ber çavê xwe ewanan yê erebî girtiye ber çavê xwe em didin berhev bu münaqeşe dikin û tercüme dikin dizvirînin ser Kurdî îcar ez haycî bûm ki ew erebiya wê tekstê ji sedî sî şaş hatiye tercüme kirin yani ew kesên ki ew zivirandine ser erebî ew teksta gor pîvanên xwe civakî ew kirin cardin nû ve nivîsine hinek tişt jê derxistine ew kirine yani tu wekî Kurdekî bu adaptasyon erê tu qet çarekî te tune ki tu yekser bigîşî wî teksta biyanî yani direkt bigîşî wî teksta ew tu xerbê jî tu dinyayê di çavê Bexdayê de dibînî bi çavê Bexdayê tu dinyayê dibînî ew tê wê wa tê ji ber ku tu ji ew tera tên dibîn ki dünya wisa ye tu ji dibî
dema dünya vısaya. De dünya ne vısaya bırak. Dünya her insancı ve dünyayı da hakiki heye ki dünyayı bir çavi xwe bibîne. Ne bir çavi kesekî dinî. İcar lomacı mühim e ki em tekstên biyanî jî çêbikin, şanova Kurdî tekstên biyanî jî çêbike, yê folklorik jî çêbike û em herçî diçin bi wê ewkê, bi wî awayî em herçî diçin ewkê ser nivîsandina şanoyan jî em bêtir ewk dibin, bêtir jîhattir dibin, bêtir haştir dibin. Ewk xelkê dinê jî tu ji dizanî şanogeriya modern ya ki em îro nas dikin ew îcatekî ewkê ye xerbî ye ne şerqî ye ne jî û me jî heta niha ew fenna ew îlma me jî kesên dinê ji xelkê dinê em fêr bûne lê wanan jî ji xerbiyan fêr bûn ew tekstên wanan tercüme kirin ew tekstana lêîstin wisa ji wê îlmê bêtir ew bûn bêtir fehm kirin. Baş demez. Faydaya ji me re em tekstên biyanî çêbikin, bizvirînin û bilîzin fayda xwe ji me re heye. Ama ya ewkê folklora Kurdî ihmal nekin. Rast. Ji bo me kaniyekî ewke mühim e. Divê kanî ava xwe vexwim em mecbûrin jî. Belkî ev jî çawa bêjim me jî göreveke me jî hebe. Hüdayî Morsubil temaşavanê minî ezîz her bername temaşa dike malata Hüdayî mabista buka bîranîneke xwe gotiye sal 1909 grubek Alman bu tiyatro hat Mersin'e diyor. û lîstikvanek de bi Kurdî dileyîst. Ew lîstikvan Feredê Feqî bû diyor. Silavê germ şerdişîne. Dibêje ez çûm otelê ku yî bînim ji resepsiyonê pirsim got Fered ez dixwazim bim mêvanê Fered keskin gotiye me ew lîstikvanê Tirk. Wî jî gotiye na ew Kurd e. Gotin wisa bîrane wisa wî jî çi xwe nivîsiye. Hala bırakın. Az 30 saliye li vî welatî me 30 sale ez dibêm Kurdum ew jî dibe ha Türk. Yani ez dikarim ser vê meselê biaxivim çi fenomene çima wisaye ez sebebê viyan jî dizanim ez naxwazim dirêjkim ama wisaye Mamoste veka xeyalek te ji bo şanova Kurdî heye ku dixwazî bêjî ez vê lîstikê çê bikim wê bênam ferev bibe xeyalek te wisa heye yani jî projeke te wisa Valla heta niha zêdetir ez çiqa satim Kurdistanê min lîstikên ewk lîstikên xerbî yê biyanî karên biyanî min zêdetir çêkirin û ez hez dikim lîstikekî Kurdî jî rokî bibe qismet ez ê çêbikim yani û tiştekî wayê berçavê me heye me daye berçavê xwe projeyekî me heye li Îstenbolê bi xêr li hev hat em ê wiyanî çêbikin. Rûgeş bernameya duyemîn de bû mêvanê min bes kir ku me bixwe lîstikek nivîsiye ku wekî derhênerî jî navê te derbas dibû vêga aqibeta wê lîstikê çawa ye vêga Valla me sozekî daye destûr jî nade te got çi? Mi got pandemî jî destûr nade bi xêr vêka di sezona nû de heker pandemî destûr bide em ê karibin temaşa bikin. Erê ya vacî derbas dibe ya bi xêr rokî ne rokî vacî derbas dibe îcar em ki sağ bin rokê em ê wiyan çêkin. İnşallah tu hincî werin bibînin.
عملت درج موسى بقى بشانوا كنت تتذكر كارد كريا روبرتو تشيلي من لسر وكل مال براوي نري بقالك ولا تندا ولاتين كو بيجن ام بيجن شانوي الدور يعني شيء ولاتي عربان لبغداد لمصر لإيراني لأوزبكستاني فانرا بروجه فرشة كرنا قالوا هيا كو بروجكت جي بشانوي كردي رجي وري شكرن Ha belki tüpeniz hani vakti da mesela proje ki efkar çekir rastli ev aziz أري ne haya ne tuneye ev proje ki يشار يا عزيز نسين eri bili uyancı ev keci li dohokê şahiya bixwîn daweta bixwîn ew dibên şahî أبيجي şahiya bixwîn بروجا erê بروجا وبوجي projekê hevkar bû û piştî wiyan ez tevê koma Alman em çûn ewkê Başûrê Kurdistanê mewra dusê temsîl çêkirin li Hewlêrê li Duhokê أري من cara ewlîn bû ji Ewropayê komekî dihat Kurdistanê tiştekî balkêş bû me dil hebû ewkê jî yanî werin Diyarbekirê jî ewk nebû çê nebû li hev nehat ew jî tiştekî meramekî minê dinê ye armancekî minê dinê bû bi salan min wî warî da cat dikir hewl dida ku ez têkiliyan çê bikim navbera şanogerê şanoya komên şanoyê li Almanyayê û li Kurdistanê karekî zehmet bû pir ewk nebû yanî hinek gav mekanîn hinek gavan di wî warî de bavêjin lê karekî pir bi zehmet bû lê ewk nebû yanî başê min dîke kesên dinê jî di wî warî da êdî têkiliyan çêdikin bi biyaniyan re yekser têkiliyan çêdikin didin û distînin pir kêfa me bi wî wan tiştan tê mesela şermola performans jî têkiliyekî wê wisa heye bi Almanyayê û ez hez dikim hemû şanogerê Kurd şanogeriyên Kurd têkiliyên wanê wisa hebe bi şanogeriya cîhanê re hebe hem bi yê ewkê ew welatekî têda dijîn hem bi wanan re hebe hem jî dervayê wana hebe ew ji bo me zenginiyek e ew şano û ev hunera malê hemû însanan e malê me jî heta niha me ji vê dinyayê para xwe hil negirtiye biraku û em niha gere em ê para xwe bixwazin û hilbigrin û bêjin ki para me ye jî em dixwazin di vira de para me jî hebe em jî dixwazin têkiliyên xwe çê bikin bi Almanan re bi kîjanan re û em bidin û bistînin û ew ê me zengîntir bike em di rûnê xwe da em nikarin hetayê xwe bixijirîn divê nêrîna me ferahtir be ji bo şanoyê jî tiştîwisa lazim e ji bo min bêjim mamoste vêga projê tê ku di pêşerojê de serîte de ji bilî vê ya lîstika têjene tiştî xuya dikin hene vêga erê tiştekî din heye ez dikarî spoiler bidê bêjiyan an heş nihale Diyarbekirê em çer tiştekî dixebitin Kapand yani em ê lîstika xwe bi xêr heta vê havînê em ê xilas kin pandemiyê ew kir derfet da destûr da em ê bilîzin nebû jî payîzê înşallah ama mêrik gotiye kera xwe zexm girê de guran xwar jî bila bixwe îcar em jî dixwazin em îşê xwe zexm çêkin bû nebû cî xwedê kerîm em çi bikin nebû jî wê direng çêbe wisa xwe dike mamoste bilanî erê yani her tişt wextekî xwe heye her tişt
وقتا خو هات جی خو دگره که وقت هات اوی چه ببه ام سر اوی که سر دون کیخوت دخبتن دون کیخوت سروانتسی اره پر باش ما مست يعني بخير در بخن كو امجي خير جي بارا خو بس امجي تماشا بكن صاغبي براك وقت در هنر کس پرسا خو داوی اشتبکم وقت در هنر تجلی استقانی خو چه وی دکی تخوازی استقانی دا چاوبن يعني جي ام دكارن به پرسیوک تخوازی شانوگاری که کرد چاوبه ام دكارن مساجي بفر هبكن از دخوازم لیستقانی که است او حوالی منی لیستقانی که است توانم وقت در هنر کی تخبتم از دخوازم او کسایتین به قوت بن به حزب بن و کسین آزاد بن داکو بکار بن به راحتی به به راحتی با آفرین از انسان آزاد دخوازم تب انسان آزاد بخبتم راستم مالا تمام آزادیش بو شانوگری مهمه سابجن ما مستویگا بس از که درفت هیا از بیچکی سر بیم آزادی سر او که آزادی لیستکوان از تشتکی بیجم آزادی هم همی انسان به ترس و خوف دیجیم ولی سر جواکا مجی او ترس و خوف جیان تاثیر اویان سر مد زیده تر هیا yani و هم سر صحنه جی وقت ام دلیزن لو ما جی پر جاران ام نه آزاد ام به ترس و خوف حرکت کن ام ترس و خوف دخوازن ریوا بچن جبر که امنیت دخوازن او ناکن کس جی او ناکه کس جی و درفت آزادی ناده از هستکم ام همو هبرا حول بدن که شانو و صحنه ببین جیه کی آزاد و جیه کی که لیستکفان قطعه ده امنیت ده حس بکه و بکاره به او بکه گور به وی آزادی تف بگره نه به ترس و خوفان نه ام پر جاران های وان تشتان ننن او بن هشی مدایه او خوفا او ترسا و ام ورد زانن ام آزادن لین ام نه آزادن پر جاران لو ما جی کاری می سرکه ده پرووی دا لسر صحنه و بر قمری جی او لگرینا آزادیه لگرینا خواه آزاد کرنه و ترس و خوفان آوتنه ام لوی آزادیه گره بگرن از نابیجم ام بیان روکی دا پیدا دکنتین اما گر رامه او به حولامه او به که ام همه هر رو پیچه گیدنی خواه ام آزاد بکن هر رو پیچه گیدنی ام خواه ناس بکن ترس و خوفی خواه ناس بکن و وانان چاوکم او ترس و خوفانا ناس کرن ام وانان باویشن آلیه کی و خواه آزاد بکن دا که ام بکاره بن خوشکتر با آفرین مالا دا مثل گوتناتا داوی مثل دگوه مده جی بگرین انشالله جبو هر شانو گره کرد ویگا پرسیمن قدیان گوتنا کتا داوی ها بیم دکارن ویجلی زیده بکن تماشاوان پرس ناتن جخوا پرسیم تیرا برنامه کرن باشه دنابره در اینترنت دنابره در وقت اینترنت هم جارك تشوهات ام سر وشاني آويتن لي تلفوني سكني باكيش بوي كا شابش بسكريك تشيب بيج بوي نبيسان نا برسان ام اللي بورنا خود خوازن شما شوان لا كوسا شانا ما قلت بو باشه اجي برسلابي خود بيجين او جواتا ما که تبل ما بونه او که گوداریا ما دکن ما تماشا دکن و سلاوین تایبت و
خدایی مرسی مامۆستا مروفی ام خصمی هفن ئەرێ ون برابر هەفتوو ناس أري بەری أري مە هەفتوو ناس أري ام هفت باش ناس أري كيف خوش بوم كأوجي التاب ما بويه پر باش مامۆستا vêga temaşevan nêje em îşev jî xatirê xwe ji we bixwazin gelek spas ji bo beşdarbûna we ku we demê xwe me re par vekir ji kerema xwe dîsa me bidin nasîn heval hogirê xwe re ev bername jî li ser YouTubeê tê bar kirin mêvanê me bernameya me din wê yekşemê çêbê mêvanê me ji Batmanê Ehsan Arat e em ê bîre em peyvînekê çê bikin û piştre ji xwe min li ser hesabê xwên sosyal medyayê jî em ê reklama xwe bikin em wisa bêjin vêga em xatirê xwe ji we bixwazin şeva mînê xweş bê şano nemînin bi xatirê we mamoste tu ji gotina xwe bêje ez ê weşanê bigirim باشه بمینه خوشیه دا سپاس و پشتر سپاس بو کدا کتنکا خوار مرتا mamoste ez ê weşanê bigirim ez ê weşanê bigirim از هر دم هز دکم که از به شانوگری کرد را تمی بدوم بستینم و از حزکی مزن جوی هل دگرم